Serêşa a gelkî xurt a neh çêbibe dibe nexweş here meşifê. Serêşa a qêre tê ya şev nexweş xwe. Navenda Cegerxwîn a Çand û Hunerê fêrdanek pizişkî bi navê Tê çi bike ger serê te biêşe saz kir. Bi amadkirina Dixtor Selar Osman. Gelek kes amadeyî fêrdanê bûn, jin û mêr, qîz û ciwan ji xelkên taxa Zorava. Li ser vê fêrdanê jî Dixtor Selar ji me re got. Îro hatin navenda Cegerxwîna Zimanê Kurdî em ji bo min hekî qala nexweşiya esebiyê bikin. Fikrakê bidin milet ser van nexweşiyan. Em spas dikin ji îdara navenda Cegerxwîn. Em spas dikin herçê kesê hazir bûye. Em dixwe em hêvî ne ev karê hem berdewam bibe ji bo miletê me. Weya milet bi şekil am kêm e. Em dixwazin di her alî de alî wan bikin. Ya navbenda Cegerxwîn a Kurdî dikin. Bugün em daxwaza me ji her doktorî li ser her nexweşiyê her heftê rojekî ji me re li ser pêşkêşî me û xwe miletê Kurd. Gelekî nû fêda milet jê heye ji ber ku nû gelek heletê îsaafa anekê ji war dibêjin nû ser nexweşiya doktor diştexilin yanî jinê me jî zilamê me jî ev nakê weke astehekê ji war e berfereh e nû gelek tişt hundirûyê manê de çêdibin nexweşî çêdibin ji bo ku em jê re hezirî bin. Tê zanîn ku Navenda Cegerxwîn fêrdanên pizîşkî her du hefteyan saz dike. Ji bilî fêrdanên çandeyî û korsên zimanê kurdî û gelek korsên din ê ku bi gerekiya miletê Zoravana û miletê kurd. Ev navbenda Cegerxwînê her isbuekê deh riya 15 riya doktorek tê muxaderakê dide. Ji bo alimê zanî bi çimana ev muxadera me li ser sûda heye. Doktor Saran hatiyê ji ber dişerihîne sûda ji çê dibe û ji ku tê û esbabê wê çi ne. Divê gelek tiştê xelat hene îstimal dikin bê reya doktora. Reya doktora muhim e. Muhadaratê tibbî gelekî muhim e ji ber tewî pêş de jî em ê hê bêhtir inşallah muhadarat em dixwazin û ji me lazim in û em ji doktorê xwe yê zorava re ê navenda Cegerxwîn muhadara gelekî em ji wan dixwazin.